illa ma 'allamtana inneke entel alimul hakim. Kitaba me Kenzur Raxib, kitaba Celalê Mehellî, Şerha Minhaca Newewî ye. Behs jî behsa telaqa ye. Belê. Ve men esime bi muzîlî eqlîhî min şerabin ew dewain nefeze telaquhu ve teserrufuhu lehu ve aleyhî qewlen ve fi'la. Ew kesê ku gunekar bibe, gunekar dibe bi zayilkirina eqlê xwe ji vexwarinekî ya ji îlacekî, telaqî wî. Bi muzîlî gunekar dibe bi muzîlî eqlî. Yanî wê madda ku eqlê meriv ji serê meriv derdixe û bixwe û ya vexwe û ya qulanpişke pê gunekar bibe, a wî mêrkî. Ya îlacekî bixwe, ev wê îlacê eqlê wî. Ew muzîlê eql, ew muzîlê eql. Tamam. Çi şerab be, îçkî mîçkîler, çi îlac be. Tamam. Belê. A bi vana teva. Nefeze telaquhu. Telaqa wî tê înfazkirin. Telaqa wî diçe. Belê. Yanî wexta bê min jina xwe berdan, tamam jin tê berdan dixwedî bira qe bêhişt bê. Belê. Nefeze telaquhu jî we nefeze teserrufuhu jî. Mesela malkî xwe bifiroşe, bikirre, teserrufatiyê wî jî minfez in. Û ew mal lehû we eleyhî. Çi. Nefeze teserrufuhu, evî teserrufa lehû we eleyhî. Tamam. Yanî çi tişkî bikirre, çi bifiroşe. Çi denkî Yanî bide. teserrufê lehû jî hene, ê eleyhî jî hene. Belê, belê. Yanî hinkî îşe ku meriv ke kara meriv, hinkî zirara meriv e. Çi kar be, çi zirar be her du jî gêçerlî. Belê. Qewlen we fi'len. Ew ê Hem ana. gotin gêçerlî ye, hem kirin gêçerlî. Belê. Ana wê bêje mîsala qewl û fi'la tev, ken nîkahî û wel itqî, weka nîkah û itqê, wel bey'î wel şîraî, wel îslamî wel riddetî, evana tev çi ne? Qewl in. Ha wel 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 qetlî û wel qet'î, evana jî fi'l in. Belê. Yanî vana çi bike gêçerlî ne. Gêçerlî ne. Belê. Ê ku tê de mesela nîkah. Belê. Ya lehû ye. Were ye. Belê belê. Îslam lehû ye. Eh. Ema talaq filan ew ya eleyhî ye. Eh. Belê. Elel mezheb li ser mezhebê Îmam Şafî durum wiha ye. We fî qewlîn di qewlekî de la yunfezu şey'un min teserrufihî. Teserrufatiyê wî tişkî munfez nîne. Çima? Li'ennehu leyse lehu fehmun we qesdun sehîhun. Çimkî vî însanî ne fehm dike û ne qesdeka rast jê re tune ye, işê wî ne li serî wî ye nabe. We yucabu. Yanî kirinê wî, fi'lê wî, kirinê wî tev geçersiz e. Yanî ne mes'ûlê jê ye. Belê. We we yucabu hatiye cewabdan ji ber va, bi'enne ma indehu minel fehmi wel qesdi yekfî fî nufûzi teserrufî. Hema ew tiştekî hindik jî heye, ew ê fehma ku pê re heye ew kafî ye û qesd û fehma ku heye ew kafî ye ji bona nufûza teserrufa wî. Belê. Yanî ji bo ku teserrufa wî bibe gêçerlî, yanî cuz'îkî ji fehm û qesdê pê ve heye. Belê. Yanî mesela mirik bê jinan berdaye ve çima navê diyan berdaye ku bê jin çima navê diyan berdaye. Îz huwe min qebîlî rebtil ehkamî bil esbabî kema teqeddeme anil Xezalî. Çunkî ev ya ji qebîla rebta hukma bi sebeba va ye. Ê ev ya jî se ji bi se. Şimdi rebta hukama bi sebeba di vê meselê de çi ye? Vêga hukm em hukm dikin bi telaqê wî, em fend em hukm dikin bi cînayetê wî, em bin eva tev di eleyhî wî de ne. Çimkî viya sebebekî viya heye ku ew eqilê xwe ji serê xwe derxistiye. Wî derxistiye ev. Yanî rebta hukma bi sebeba va, sebebiyeta viya ew e ku wî wî rabiye vî tiştî aniye serê xwe. Loma ev hukm li serê tên îcrakirin ne wisa? Ama ku ji ber xwe va tiştî wisa bihata serê wî, elbette kî tiştê ku bike mesûl jê nî. Belê. Weqîle yenfezu teserrufuhu ya yunfezu teserrufuhu tê înfazkirin teserrufatiya wî e eleyhî evê ku di eleyhî wî de be teserrufata eliyê wî de tê înfazkirin ke telaqî Qebûl dibe, geçerli ye. Ke telaqî wel îqrarî wel demanî a telaq û îqrar îqrar ke vedeynê yekî li min e wel demanî demaniyetê li xwe qebûl bike A çima evana vê teserrufatê de eleyhî wî de tê înfazkirin? Teglîzan eleyhî liyenzecîre. Em barê wî giran dikin. Ji bona ku were men'kirin ji vî kirina xwe. Yenzecire ji bo ku ew bi xwe bi xwe men'e bibe. Men'e bibe yanî ranibe car. Yanî daha neçe îçkî mêşkiyê nexwe vî gûyî neyne serê xwe. Eynî, eynî. Dûye teserûfî lehu kin nîkahî. Ama teserûfatiya weka nîkahê. Na, teserûfatiya ku di lehî wî de ne di eleyhî wî de. Ê eleyhî em geçerlî dikin ê lehî em qebûl nakin. Teserûfatiya di lehî wî de weka nîkahê ev ya ne geçerlî ye. Çima? Lîma teqeddeme ku me got rebtul ehkamî bil esbabî ye. Ne wisa? Lîma teqeddeme derbasî ku me got bêhiş e. Me got bêhiş e. Heq ew tune, denge tune. Me got liennehu leyse lehu fehmun ve qesdun sahîhun. Belê. Ve eslul xîlafî. Aslê vê yanî ne weke. Şimdi di vê de sê qewl derketin. Apo mezhebê Apo Şafiî lehu aleyhî qewlen fi'len tev gêçerlî. Xîlekî gotiye wale la tu tiştî gêçerlî tune. Ne wale? Erê. A çimkî fehma wî tune ye. Xîlekî got wala ê ku lehiyê wî da bin gêç eleyhî wî da bin gêçerlî ye ê lehû gêçerlî. Gêçerlî. Belê. Tamam. Û eslul xîlafî, eslê vê xîlafê ev. Ev e, Enne Şafiî radiyallahu teala anhu nassa ala wuqu'i talaqi sukranî a. Ev e qediye û çû. Gotiye însanê serxweş talaqê wî kesînlikî ne. Yanî însankî ku serxweş be, jina xwe berde, bi vê serxweşî jin tê berdanê. A. Ve nuqile anhu fî zîharihî qewlanî. A îca di heqê zîharê de jî du qewl jî hatine rîwayetkirin. Ve nuqile anhu fî zîharihî qewlanî anil qedîm. Ve nuqile anhu fî zîharihî. Ê di zîhara sukranê de. Zîhara mêrkê serxweş de. Tamam. Qewlanî du qewl ji Şafî hatine rîwayetkirin. Anil qedîm tardan fî xeyrihî mîn teserrufatihî. Yanî. Qewlanî Nuqile anhu qewlanî anil qedîmî, ji qewlê wî yê qedîm, tardan fî xeyrihî min teserrufatihî. Temam. Yanî gotiye temamê teserrufatiyê wî yê din ê. Şewa gêçerlî ne, ev ya jî tardan bi qiyasa ser wan ew jî. Tardan fî xeyrî di xeyrê zîharê, em qiyas dikin ji teserrufatê wî we fî teserrufatî. Îja we fî teserrufatîn mîn şurbî dewaîn muctenî mucten mucennine. Ev îbare rast bikin paşê. Ev îbare ya nişî tê de hebe wê herhal de. Ya. Walla îbare hev nagire yanî. We nuqile anhu fî zîharî qewlanî anil qedîmî tarden fî xeyrîhî xeyrî ewkê zîharê mîn teserrufatîhî ji teserrufatê wî û. Misa. Nayê manekirin. Îbare çikî rast kir. Bisekine em em nusxa xwe ya dinê. Îbare hev nagire. Em nusxa xwe ya dinê binêrin avayê. Neqik. ونقل عنه في الزهار قولان عن القديم طردا في غيره من تصرفاته وفي تصرفات من شرب دواء مجننا لغير تداوين. Sela sebir bike ez bêjim. Ê ka eynî ye di vir de jî eynî wala. Sebir bike ez mana ez bêjim. Tamam mı? Belê kerem ke. Ve nuqile anhu fî zîharî qewlanî anil qedîm. Ji qedîm du qewl in. Tardan fî xeyrî xeyrî zîharî min teserrufatî ji teserrufatî em jî heml dikin li ser zîharê. Ve fî teserrufatîn jî min tardan fî xeyrî hî min teserrufatî û tardan fî teserrufatîn û di teserrufatê din jî em heml dikin yanî ku dere. Umûmî yanî. Ne bi dest ser heve zona. Ve fî teserrufatîn mîn şurbî dewaîn ne ama teserrufatê serê nese yanî ha. Belê mîn teserrufatîhî belê. Anil qedîmî tardan fî xeyrî mîn teserrufatî û fî xeyrîhî ve fî teserrufatîn. Mîn şurbî dewaîn. Şurbî mîn şurbî dewaîn mucennînen. Ku ev dewa jî wî dîn bike lê xeyrî tedawî. Tamam. Ew jî eynî ye. Ne ji bo îlacê be ev jî em qiyas dikin li ser. Tamam. Îca we nefa ba'duhum qewlel men'î. A yanî di ew çêbûn a ez wan di qewl çêbûn. Qewlekî normal em evê sukranê qiyas dikin binê qewlanî. Em tev yanî çi şurba xemrê be, çi ew îlac be, çi çi dibe ku yeterkî ku pê dîn bibe, hişê wî pê serê wî here qasitlî be ku bike em dibin teserûfatî çi hebin wekî el mezheb geçerlî. Tamam. Û eynî zeman teserûfatiya wî ya du şurb û dewa a ku mucennîne li xeyrî tedawî. Ev ya rabî. Ne ku tedawiyê kiribe tamam tedawî be ew jê re heye fetwa jê re heye. Ji bo xeyrê tedawiyê be ew jî ew jî yanî ew ewlad tê qebûl kirina. Teserûfatî tev geçerlî ne. Jin be çi be tê berdan. Belê. We nefa ba'duhum qewlel men'î. Îca ba'dekî jî qewlê men'î nefî kirine gotine ne wisa yanî. Qewlê ku divê negokî ku ewliya wa got. We fî qewlî la. Belê. Yanî ku behsa ku men ethime bî mizîlî eqlî mîn şerabîn ew dewaîn We nefeze teserrufu we fî qewlîn la. Tamam. A qewl hingiya ba'dek ji ulema ev fî qewlîn la mene kir. We nefe ba'dum qewlul men'î. Yanî ku gotibû la a wî qewlê men'î ba'dekî men'î kirine gotine yanî ku we gotibû. Nefî kiriye. We ev ya gote ev ya gote mene kir yanî ku îlla tev jî diçin. Yanî nefiya nefiya men'î nefiya nefiyê dibe îsbat. Yanî. Yanî tev jî diçin demek. E. We terede el-axeru, îca. Fî cinsil mensûsatî minet-teserrufati letî aleyhim. Îca kirine qiyasî qewlekî din ê, we terede el-axeru, yanî ba'dul axer, ne wisa? Qiyas kirine di cinsê ewanê ku hatine mensûskirinê ji teserrufati letî, ji teserrufatê ku aleyhima. Ew teserrufat bağlamişî çi dibin? Bağlamişî wan dibin yanî her duya şirbê û dewayê. Ha, ew diçe ber wê derê. Ha, e. Yanî ewa ve terede el-axir fi cisl mensûsî min et-teserrufat letî aleyhima feqet, sadece wan tenê. Yanî ê dinêka de bağlamiş nekirine. Ê dewayê û ê ewkê xemrê. Na na zona. Yani evê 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 eh evê sukranê û evê şirba dewayê. Tam. Ve terede el axeru gotina qiyasî ye fî cinsil fî cinsî el mensûsî min teserrufatî di cinsê wan evê ku qet'î ye li serê wan teserrufatiyê elletî eleyhîma ew teserrufatê ku li ser van herduyan e yanî di halê sukraniyetê de. Fî cinsil mensûsî min teserrufatî letî Ji wan teserrufatê ku eleyhima têne hemilkirinê li ser çi? Li ser şirbê û li ser dewayê. A min teserrufatê letî eleyhima feqet li ser herduyan yanî li ser sukran û li ser dewayê be gotina a ew qiyasî ye yanî geçerlî ye. Madem ku ev be, fehesele min zalike ma hekahul musannif, ew tiştê ku musannif got el mezheb tev geçerlî ne. We qîle la yek jî geçerlî ne, we qîle eleyhî ê eleyhî tenê geçerlî. Ji viya we we esul xîlafî ji vî hate fehmkirinê ev gotina musannifê tam di ciyê xwe de ye her sê mesele jî kiriye. Ez ulan we we terede el axeru fî cinsî el mensûsî. Di cinsê wî telaqê wî cinsê cinsê wî vî cinsê wî telaqê ku mîne teserrufatî ew mensûs telaq pê digire a. Tab mensûs zatî pêxember di heqê telaqê de got. A ew cins jî mîne teserrufatî. Ya Şafiî jî telaq e ê dijî qiyasê serê kirî. Tamam ew cins jî ji teserrufat a. Yanê wan teserrufatê belê wan teserrufatê ku kiriye yanê mesela em bêjin wisa ca dîsa bira mane ke we terede el axerû. We terede el axerû qiyas kiriye ê qalê din fî cinsil mensûsî di cinsê mensûsa de terd kiriye mîne teserrufatî letî aleyhî ma ji wan teserrufatê terd kiriye mîne teserrufatî letî ji wan teserrufatê ku aleyhî ma Bağlanmışî çi dibin? Bağlanmışî îlac û dewayê dibin. Ê nêka jî qiyas li serê kiriye. Gotiye ku ew jî tê de hene. Ew jî kevne berê. Yanî gêçelî ne. Yanî ku ew jî pê telaq eger çi be nîkah muamele be pê çê dibe yanî. Gêçelî dibe. Bila nekira. Fehesele min zalike ma hekahul musennîfu. Êndî ji viya tiştê ku Ma hekahul musennîfu hasil bû ku çi bû musennîf ku? Ku mezhebê Şafiî de ku Şafiî alel mezheb ku men ethime we ya şeribe bi dewaîn be ya şeribe xemren be lehu qewl û fi'l lehu aleyh tev geçerlî. A ev ya yek Şafiî bû. Îca qewlê dinê ka wexîle la yek jî geçersiz e, geçerlî nîne. Û evê dinê ka îcarê Aleyhî geçerlî ye, lehû geçerlî ne. Şura yek telefon dike ez cewabê bidim mele. Elewiyat eme tamam. Belê. Wehteraze bi qewlihi esime amen lem ye'sem bima zukire. Evê ku gunekar nebe mesela bi van xwe vexwarinê van îlaca. Araq û bi îlacê ku serxweş. Kemen Ew, belê kemen ew cere muskîre. Kemen û cere muskîre. Kemen û cîre muskîre. Kesê. Û cere, û cere. Û cere. Were ucretkirin bi muskirekî. Devî vekin û têxe qirka wî. A, wî zorlamiş bikin yanî bi zorê berdinê. Ew ukriye ela şurbihî. Ya bi zorê mesela pê bidin vexorin. Ew lem ye'lem ennehu muskirun. Ennehu muskirun. Ya nizane ku araq e û dixwe divê qey av e. Ew tenawele dewaen mucennenen bi qesd tedawî. Mucenninen. Mucenninen. Ya jî îlacekî ku meriv dîn dike dixwe bi qesda tedawiyê. A di van halateva da jê îtiraz tê kirin. Di viya da ewk nabe ha. Yanî munfez nîne. Ev sala mala tiştî geçerlî nîne. Belê. Ve yerci'u fî heddi sukranî îlel urfî. Îca em bên serxweşbûn. Serxweşbûn yanî urfen ku serxweş bibe serxweş e. Tamam. Yanî serxweşiya urfî yanî heddê wî çi ye? E ölçiya wî urf e. Feiza intaha tagyiru şaribî îla haletin yeqe'u aleyh ismu sukranî urfen fehuve mehalul kelamî. A eger dûrim sonuçlanmış bû bi bal degişkirina halê şaribê ve bal halekî ku indî mev jê re dibêje urfen divê biya serxweş e. A mehellê kelamê me behsa wî dike. Ve anî Şafiî radiyallahu teala anhu ennehu ellezî îxtelle kelamuhu el menzûmu. Normal xeberdankî ku xeber de meriv jê fehm bike, xeberdanê çewto mewto dike, mem nizane çi dibêje, yekî li vir dixe yekî li wir dixe belî ye ku ev ya serxweş e. Belê. Yanî eger ku şêr be şêra xwe rast xwe naxwîne. Na na. Ve inkeşefe sirruhul mektûb. Ve û hinkî tiştê xwe yê sirrê xwe keşif dike. A ew ew ya tê gotin. Wî pîreka wî ya ji nava xelqê de dibêje me îşeva wa kir dibê. Tamam. Ve heqqeqel îmamu feqale. Îmam wiha tesbît kiriye gotiye çi? Şarîbil xemrî. Îmamê Ebû Heremeyn a. E. Şarîbil xemrî te'terîhi selastu ehwalî. Şaribê xemrê sê halê wî hene. Îhdahuma yek ji. Sê halê peyda dibin. Tamam. Îhdahuma yek ji wan hezzetun, awa dilerize, we nîşatun, wisa canlix kî têkê, îza debbet. Ew kî têkê, bînayî fire dibe, dibe yaw bû, ben varim dibê, kî var lan dibêje, îşte diyor ben êleyim, ben bêleyim, a var dibêje. Belê. Îza debbetil xemru fîhî, wextê ku araq di nava wî de îşlemîş dike, Hindî wisa yanî halekî xweşbûnê tê kêkê, qafê wî xweş dibe. Dibêje ya. Welem testewlî aleyh. Welem testewlî aleyh. Tam temamîlen li serê hakim nabe, hê jî hinkî denge tê de heye. A, welem testewlî aleyh yanî ev araq welem testewlî. Tam wî li serê hakim nine. A, yanî erê belê. We saniyetu ê di ê di diya nîhayetu sukrî îja tam tam serxweş dibe, ji qafa dertê. We ye en yesîre tafihen a ev ye digere ku tafihen yanî dop dolu yanî tu je dibe ji araqê. Yesqutu kel mexşî aleyh dikeve ji xwe qe ranabe weka ku em bêjin viya bayilmiş bîye. La yetekellemu we la yekadu yeteherreku nikare xeber de nikare hereket bike. Ev ya ji halekî ye. We salîsu mutewessîtun beynehuma. Ev ya. Ev ya ê sonê ye ha. Ev tafîhun ê sonê ye. Dikeve bê, dikeve weke kerê li wê derê dimîne niha ew tişkî ji xwe tune ye. Erê xorî ye, xorî ye heta di paşiya wî de davên. Belê ê sisî ya mutewessîtun beynehuma. Orta ye. A çawa? Belê wehewe en textelle ehwalehu halê wisa yanî li hev keve. En textelîte ehwal û halî Qarşix e. A, Fela tentezimu eqwaluhu ve ef'aluhu, yanî gotin û kirinî wî tev dûzenlî nînin, wisa. Dengelî nînin. Dengesistî hereket dike, dengesistî xeber dide. Ve yebqa temyîzun ve kelamun ve fehm. A, ema veqetandin û xeberdan û fehmkirin hê maya, pê re heye. Fehâzihi sâlisetu avêya sisiya mehellul xilafî fî telaqi sukranî. Ê ortê. Avê ortê di vî halî de jî yanî evê ewil ji xwe nayê berdanê. Evê ewil yanî evê ewil yanî tam serxweş nayê hesabê ji xwe. Evê di diya evê di diya tê berdanê nayê berdanê nizane. Ê ji xwe evê sisiya jî ji xwe nikare xeber de evê ji ku de berde. Belê. Ve emel ula heçîka di evê ewil de feyenfezu telaqu fîha qet'a. Çikî hişî wî heye li serî wî heye zana çi dibêje. Kesinlikle ji xwe telaqî û tê berdan di ev halê ewil de. Çima lî beqayil eqlî, eql hê heye. Ve emel saniyetu fela yunfezu fîha evê di diya jî nayê berdanê. Evê beriya tu tiştekî geçerlî tê de tune ye. Evê di diya e çikî hiş tune a yanî ji xwe ve çi ye. Îzla qesde lehu kelmuğme aleyhi. Erê. Am ew ji weka ev ê bayilmişkirî ye. We mînhum ji alima hene men ce'elehu alel xîlafî. Aviyê di diya ji viyê yanî viyê ku ku her tiştê wî çi ye wî jî kirine mehelê xîlafê. Hinka wisa gotin. Çima? Li te'eddî bi tesebbebî îlâ hazîl haletî. Wî çi ye kiriye sebeb yanî. Ew xwe kiriye vî halî. Zulmê li xwe kiriye, xwe kiriye vî halî. Gotine bira telaq wî di vî halî de ji were berdanê. Belê. Qale Rafi'î ve tebe'ehu'l musennîfu. Rafi'î, Îmam Rafi'î gotiye û musennîf jî bîye tabi'î wî, gotiye çi? Ve haza ew ewfequn li îtlaqil ekserîne teglîzan aleyhî. Belê. Belê. Belê kerem kir. Ve haza, ez rom derî vekir. Ve haza ewfequn Ev ya daha muwafiq e li îtlaq el ekserîne çunkî ekserê ulema mutlaq dibê. Dibe însanek ser ew bibe hala xêr bibe serxweş bibe telaqî diçe. Teglîzan eleyhî ji bona ku em bar lê giran bikin em bêjin di her sê hala da jî dêmekî ew çaxê jina wî çê tê berdan. Welew qale em derbas bibin welew qale rub'uke ew ba'duke ew cuz'uke. Rub'uke ew ba'duke ew cuz'uke ew kebîduke ew şi'ruke ew zifruke ew sînanuke ew yeduke ew rijluke taliq. Bise bise ez ona bise sebir. Ha rub'uke çariyeka te dorten bî ew ba'duke nîvê te ew cuz'uke ya perçekî te ew kebduke ya gurçikê te ew şi'ruke ya porê te. Kezeba te. Kezeba te ew zifruke ya nînokê te. Ew sinûke ya diranê te, ew yedûke ya destê te, ew rijlûke ya piyê te. Ya demîra me nîsa bêje misilmanê xwe. Erê erê, ew ew yedûkî, ew rijlûkî piyê te talîqun, vana berdayîne. Weqe'e, dîsa telaq waqe dibe. Hema vê nîvê te jî hatiye berdanê dîsa ber tê berdanê. Vê min mûyê te jî berda tê berdanê. Ha, ev telaq qet'a, qet'î olarak tê berdanê. Çima? Bi terîqî sîrayetî minel mudafî îleyhî îlel baqî. Yanî ew dibê mesela dibê rub'u kê rub' çariyek e çar û ke jî îja kul e a ji mudaf û mudafulê weka şeyekî wahîde ne. Ji îdafet dike evan cuzê pîrekê îdafet dike bal pîrekê ve lê piştî ku ew cuzê berdayî verê me yê tev jî be. Belê. Kema yesrî fîl utqî şewa di azakirinê de. Jî bê destê te berda be tev tê berdanê. Tev tê berdanê. Weqîle. Bi terîqî te'bîrî bil cuz'î anil kullî. Hinka ji gotiye bi terîqî te'bîrî bil cuz'î anil kullî. Ev ya tê ne ku me got kî, me got ewa mehelet bû. Ku me got ji bo sîreta minel mudafî îleyhî îlel baqî, île gotiye na bi terîqil cuz'î îlel kullî. Belê. Bi terîqî te'bîrî bil cuz'î anil kullî. Bi terîqî te'bîrî bil cuz'î anil kullî. Gotiye ji ev di vir de bi cuz'ê te'bîr de ji ber kullê ve endî temam tê berdanê. Li'ennehu. La yutsawwer talaqu fil mudafi ileyhi wahdehu. Ji xwe di mudafuleyê tenê de bi kafê tenê nayê tebîr danê a îlla ew ê tişkê pê re were gotinê ê di vir de dêmek ku mudaf mudafî li weka şeyekî wahîde ne qompîla tê berdanê. Bi xilafil itqî, itq gotiye ne wisa ye. Qîle, qîle wisa dibêje ha. Tazharu faidetuhuma fihima Faîda van her diya tê da zahir dibe îza qale wextê bêje în dexelte dare feyemînuke talîqun Eger ku tu bikevî Feyemînuke talîqun. Eger ku tu bikevî malê destê te yê rastê berdayî be. Ê yanî mana wî çi ye? A feqeta'et yemîneha û destê wê jêke sümme dexeleha. Feqeta'et jinik yemîna destê xwe jêkir. Feqeta'et yemîneha destê xwe jêkir sümme dexelet. Û di pey de kete xanî, a ev di vir de nayê berdanê. In qulna bisanî tuliqet. A eger em bibêjin evê sanî yanî qewlê sanî ew e ku yanî. Tebîra cuzî ji ber kullî ve ye. Eh. Tê berdanê. Yanî mudaf îleyh şîretê bal mudafê ve dike tuliqet. A we îlla em bibêjin na destê wê tenê gotiye destê wê way neketiye malê. A Destê wê jê bûye wa xwe ji destê xwe jê kiriye ketiye malê. Fela nayê berdanê. Nayê berdanê. Wekela dem û kî ew jî talîqun. Bibê xwîna te berdayî be jî disa tê berdanê. Yeqe'u bihi telaqu, telaq waqi dibe alel mezheb, li ser mezhebê Îmam Şafî. Çima? Lienne bihi qiwamil bedelî. Çunkî beden kompîla. Xwînê, qiyama bedenê bi xwînê, xwîn tune be beden nage. A ku vê xwîna te dêmekî mana bedena te kompîla berdaye. We fî wechîn, di wecekî de la yeqe'u, gotiye ku bi vê xwîna te nayê berdan. Çima? Li'ennehu ke fidletîn, xwîn weke tiştekî zêdeyê wicûdê ye. A. We qet'a ba'd. Wekî mî gû ye. A. We qet'a ba'duhum bil ewwelî, gotiye kesîn tê berdanê. La fidleten, la fidleten ne. La fidletîn. La fidletîn, ku bêje tiştekî ku ji bedena wî zêde ye, bibêje a ew Ew berdayî be, mesela ke rîqîn we irqîn, weka tûkê, weka xwîdanê, bi vê tûka te berdayî be. Xwîdana te berdayî be, ken qale rî rîqûkê ew irqûkê talîqun fe inna la yeqe'u bihe telaqu. Bi van herdiya evana fidle ne, bi wan telaq waqi' nabe. Li'enneha xeyru muttesiletin îttisalen îttisale xilqetin. Evana pêva nînin bi yanê pêvabûnekî ku yanê di xulqiyetê de yanê weka Ji eslê xulqiyetê pêva be wisa nîn. Na, bi xîlafê ma teqedeme ew destê wê, piyê wê, porê wê û diranê wê filan van tişta ew pêva bûn. We keza meniyîn we lebenîn evana ji fidle ne. Yanê meniya wî û bi meniya te û bêje em bêjin şîrê te berdayî be, ken qale meniyukî ew lebenukî talîqun fe innehuma la yeqe'u bîhima telaqu, telaq bi vana weqe nabe. Fil esahe di qewlê esahe de we sanî yeqe'u bîhima bi van her duya jî weqe dibe. Çima? Lienne asle kul lienne asle kullin minhuma eddemu. Eslê vana tev jî xwîn e. Ê bi xwînê weqi' dibe, demekî bi vana jî weqi' dibe. We dufi'e, hatiye derfekirin, bi ennehuma teheyyuen lil xurucî min el Teheyye'a. Teheyye'a lil xurucî bil îstîhaleti fe eşbeha el fidlete. Evana tên hazirkirin ji bona derketinê re. Teheyye'a, evana piştî ku biye xweyî biye menî. O ji te re bêjim pîreke Şîrî xwîna wê bîye şîr. Mîn beynî fersîn we demîn Quran dibî ya. Belê belê. Ha bîje şîr ê îndî de hazir bîye ku îndî derkeve îndî bûye wekî fidlê ya. Ê a teheyya lil xurucî teheyya hatine hazirkirin lil xurucî ji bona derketina bil îstîhaletî. Bil îstîhaletî ku qelb bûne. Ku yanî yanî ji xwînê dulişmişî van hale bûne. Fe eşbeha el fidlete vana indîne bûne benzerê tûk û xwîdanê. Belê. Bes e jî. Ez zonan. Çîşkî maye û em werin serê seknê. Bira li vir meselê de wana. Çima? Mele gazî dikin a. Mela ez zonan em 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 5 deqa diqedînin 5 deqa bira bisin û 5 deqa Xwedê ji te razî. Sêra pere bira bimîne tişkî name. E tamam. Zehmet e jî.